Piştî derbasbûna Efrînê, Tirkiye dibêje ew dê bakurê Sûriyeyê ta sînorê Iraqê ji çekdarên Kurd paqij bike. Ne tenê wiha, ew dibêje ew ê derbasî Şengalê be eger hikûmeta Iraqê çekdarên PKK'ê ji wir dernexe. Serokwezîrê Iraqê Heyder el-Ebadî ji hevtayê xwe yê Tirkiyê re piştrast kir ku wî ferman daye hêzên ewlekariyê da çi şervanên biyanî li wir nehêlin. Tirkiye ta kîjan astê dikare wiha sînoran derbas ke bê ku rastî çi pirsiyaran be ji aliyê civaka navnetewî ve? Gelo parastina sînor rê dide Tirkiye van operasyonan bi awakî rewa bi rê ve bibe? Civaka navnetewî çawa bi van kiryarên Tirkiyê re dide û distîne? Em ê van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî li gel herdu mîvanên xwe Beyar Doskî û Emran Mensûr gotûbêj bikin. Lê berê em li vê raportê temaşe kin. Qanûnên nêvnetewî ewa Civata Ewlekariya Neteweyên Êkgirtî piştgiriyê dikit, serweriya welatên serbixwe diparêzit û rêgiriyê li her destêwerdanekê di karûbarê welatên serbixwe dikit eger biryareka nêvneteweyî bo nebit. Li Sûriye rewşeka cuda heye. Hejmareka zor a welatan tevlî karê navxwe yê Sûriye dibin û hindek bi ser daxwaza hikûmeta Sûrî û hindek bi behana piştgiriya aliyekê yan bi behana şerê dijî terorê. Tirkiye yek ji wan welatan e destekî dirêj di nav Sûriyê de heye û li destpêka vê salê hêzên xwe derbasî Efrînê kirin bi behana parastina sinorî. Endamê Kongreyê Neteweyî Kurdistan Yelmaz Guney di hevpeyvîneka taybet de digel Dengê Amerîka got, Dagîrkirina Tirkiye bo Efrînê çi peywendî bi qanûnên nêvneteweyî ve nîne û Tirkiye destkeftiyên Kurdan bi xeter dibîne. Ev dagirkeriya dewleta Tirk ku yanî xaka Sûrî û êrişên li hemberî Efrînê û dagirkeriya wê yanî ne li gorî em bêjin qanûna navnetewî ne, hêm ne li gorî yanî hemû jî dinya û cîhan dizanê, her Ewropa dizanê, Amerîka dizanê, NATO dizanê bes û bes ev bêdengî Ev bêdengiya raya navnetewî li hemberî Tirkî ku çavê xwe ji hemû tiştî girtina ber ber Bes berjewendiyê xwe fikirin, yanî wê hêzê qewetê tê Tirkiyê ku yanî sînora derbas kê û her wiha hîn gefa li başûrê Kurdisan bixwê, li Şingalê bixwê. Li dema nebûna pênasîneka ron û aşkira derbarey têrorê û rêkxistinên têroristî, her aliyek di nav Sûriyê de şer û berjewendiyên xwe bi navê têrorê dike. Civata Ewlekariya Neteweyên Êkgirtî biryar da sih rojan şer li tevaya Sûriye bête ragirtin lê ne hikûmeta Sûrî û ne Tirkiye hêrişên xwe bi ser Ghota Rojhelat yan Efrînê ragirtin û niha Tirkiye gefan dijî Minbicê û Şengalê û Qendîlê diket. Temennimiz odur ki. Em bi hêvî ne ku hikûmeta Iraqê daxwaza operasyona leşkerî berçav bigirît. Eger wan kêşe hene em dikarin kobûneka dualî pêk bînîn ji ber ku bêhna me li ser rewşa Şengalê kurt bûye. Peywendiyên nêvnetewî di çarçeva yasayê dê te parastin. Şareza bawer dikin li demê berjewendiyên aborî û ewlehiyê û alîgiriyê tevlî têkeliyên welatan bin, qanûn û biryar û mafê mirovan li pila dawiyê têt. Bo bernameyê Mêhvan û Mijar, Xalid Fetah. Belê birine hêja ji bo şîrovekirina vê mijarê em niha bi xêrhatina du mîvanan dikin. Parêzer Emran Mensûr ku ji Frensa bi riya Skype bi me re ye û Beyar Doskî mamosteyê zanîngehê ku ji Herêma Kurdistana Iraqê ew jî bi riya Skype bi me re ye. Dema we her duwan jî baş. Kek Beyar bi nerîna te Tirkiye di van demên dawî de çima wiha bi tundî tevdigere? Dem baştir tabî. Tabî beşeke ji ketina dezga, beşeke ji ketina siyaseta ewa neya normal ewa Tirkiya piştevaniya Emrîka, Tirkiya piştevaniya Ewropa salên 2004 heta 2015 belku 2014 peyrew kirî ku siyaseteka soft bû, siyaseteka aştîxwaz bû, siyasetek bû rastî dîr bû ji strakçer û tebîetê dewleta Tirkî. Ewa niha em bînîn bi rastî tebîet û heqîqet û strakçer û Polîtîka rast ya dewleta Tirk e. Ewa berî 2015 me dît, ew ne ew yanî heqîqeta vê dewletê rastî ne derê xiste ve. Tabî gelek guhûrînê mezin siyaseta navxwe Tirkiye de hatine kirin, strakçerê dewletê de hatine kirin ku ew jî ez dibêjim îhtîmama we nîne di vê helqê de. Em dê behs kin ku nisbet siyaseta wê ya dereve. Rastî Siyasetek peyrew kir Tirkiye bi şiklekê aşkera belku piştî sala 2009 ew siyasete jî ew jî siyaseteka vekirinê bû bes her jî. Armanca wê, hedefa wê ku atmosfera Tirkî, sfera Tirkî yan jî mecalê Tirkiya meztir lê biket sinirê wê. Davutoglu muhendisê vê siyasetê bû. Wan edviya wê siyaseta berferehkirina an jî Neo Ottoman digotê bi şêwazekê soft peyrew ken. Ew ew şêwaze jî eva bû bi şêwazê iqtîsadî, şêwazê kultur û seqafetê. Tabî ev Baş e kekê Beyar ev ev siyaseteke giştî ye ku renge bi salan Tirkiye li ser kar kir. Pirsiyara min di vir de ew bû di van demên dawî de çima wiha yanî pkk em dizanin ji 84an de li Tirkiye heye. Çima di van demên dawî de wiha bi tundî behsa pkk dike li em dizanin derbasî Efrînê bû vaye gefê dide ku wê derbasî Şingalê be jî. Belê mamoste Salih bi rastî di heştaya jî de Tirkiye we kir. Sala 1983 hatine Zax û pêşmerge kuştin, gund xira kirin. Salê di hefteya de peywendî û îtîfaq navbeyna yanî qayimqamê Zax û qayimqamê Cilemêrgê, cendirme hatin, xelk xetif kir, xelk kuşt. Sala di 88ê lacê Başûrê Kurdistanê li Kempa Mêrdînê hatine jehirkirin bi îtîfaq gel hikûmeta Iraqê. Tiştekî nînî ye, wekî min gotî ev e strakçerê vê dewletê ye, ev dewlete rastî her ji destpêka wê ku Tirk wextê hatîne menteqê û ev dewleta Osmanî dane. Bes min divêt ez îşaretek çinku pirsiyarê te bi rastî wekî wî min beşekê wê cab da. Ew siyaset ewa peyrew kirî wan ku em hemî zanîn Recep Tayyip Erdogan xwe jî kesekê liberal xwe da nasîn. Rast e backgroundeke îslamî bes kesekê liberal. Ew bi sê kesa rastî serketin întîxabatê Tirkiya dayna yê 2002 û piştî hingê bû bû serokwezîr û şiya berdewam bitin. Bi dengê Kurda, dengê demokrasî û liberalê liberalê Tirka û cemaeta Fethullah Gulenî û û piştevaniya nîvdewletî jî ya Emrîka û ya Ewropa jî. Bes wekî me gotî Ereba axiftinekahî dibêjin Et-tabi' yeğlibu tetabbu'. Yanî ew rastî tiştekî neyê normal bû di vê dewletê ji ber hindê ev siyasete teb'an bi şêwazekê şêwazekê emelî hate praktîzekirin sala 2009 û 2010 û Kurd bûne daynamîka hera serekî ya vê siyasetê û bi rastî jî eger ev siyasete berdewam biba Tirkiya şiya bê şer bi rastî kartêkirineka geleka mezin hem Iraqê de hem Rojhilata Navîn de hem li Sûriyê jî biketeve bes bes ev ev prose rastî bi şiklekî emelî li 2014 li Şengalê û Kobanê bi dûmahî kat. Şengalê digel Kurdê di Başûrî bi dûmahî kat ku wextê Tirkiya bi şikl şêwazekî êkser destê xwe kiriye destê Daiş de hicûma Şingalê kirî Ogesta 2014 û dîsa li Kobanê jî di wextekî de ku peyman û îtîfaq û û hevpeyvîn gel kak Abdullah Ocalanî berêz Abdullah Ocalanî dikirin ku li wêrê jî li Kobanê bi rastî ew hevpeymaniyete ew ew plane hate ji nav birin û zivrîne tab'ê xwedî verê ew tab'ê wa jî ew ê min gotiye te ku tab'eke Herhal kekê Beyar ew her her dibêjin ê me em şerê terorê dikin em jê hewl didin ka binêrin yanî ev ev wek bê rastiya vê ji aliyê ser asta navnetewî ve çawa tê xwendin. Kekê Emran yanî tu niha li Fransa dimînî em dizanin helwesta Fransa jî di van demê dawî de di van rojê dawî de hinekî bawekî tundtir bû li beramber Tirkiyê û ev kiryarên ku dike yanî dûrî ev tawanbariyên siyasî em bibêjin ku Ev dagîrkerî ye û ev yanî gelek em dizanin ji aliyê Kurdan bi taybetî ev yek tê li Fransa ev ev yek çawa tê wergerandin li ser asta fermî nek tenê li ser asta xelkê Fransî. Polîtîka Fransa ji vî alî de li du nerînê wê hene. Yek jê parastina miletê Kurd hûn berê zanin jî di 1991 jî de wexta Kar bû ji bo xatirê ew meşa mezin derketin du melyon Kurd derketin ji ber rejîma Seddam baz dan li Frensa pê ra bû li dinyayê giştî jî û ana jî Frensa pê ra dibê ji bo xatirê mavê Kurda jî lê ji alîkî di jî de Frensa bajarkî Ewropî ye û gelekî yanî nerînê wê hene ji bo polîtîka a xwe û bercewendiyê xwe jî û hem jî qanûn a tiştê li vir yasayî çêdibe. Frensa weke dewletê Ewropî gişa li pkk dinere bi nerînek irhabî. Û ev tiştê hanikê te'de li PYD'ê jî kiriye li hundirê Sûrî. Ji ber wilo derfa wê û yanî rola wê gelekî zeîf e li pêşiya Tirkî gibê bisekin. Wexta gi Frensa dixwaze derbas bi leşkerê xwe derbas ki du du rojê hene îro rok bê Macron wexta gi got ez ê derbasî Sûrî bibim. Yanî Macron di nerînî wî hebû ji vê. Yek jê ji bo xatirê parastinekê bêje. Berjewendiyek wî hebû ku ev Kurd neyê şkenandin û Kurd bi rastî jî şerekî zor kirin û xwîn danîn di hember Frensa de û xeyr bajar jî ji dijî vê terorîsta ava enternasyonal. Ji alîkî din jî di Macron gelkî zû leqiya ji ber ku berî deh roja du karê irhabî çêbûn, terorîstî çêbûn li cem me li vir li Frensa. Yek jê xortek derbas bû magazanekê û dabitek Frensî jî hat kuştin û yek jê jî dixwestin bi seyareyê pêl dibetakin li şareyê. Me didî eskerê menî Frensî pir in li şareyê ana ji bo xatirê parastina milet. Ev tiştê anîkê hêj go yanî weke government weke hikûmeta Frensa bêtir bileqe û yanî bersevkê bide miletê xwe jî va ez leşkerê xwe derbasî Sûrî kim ji bo xatirê ez dileqim weke çilo çû malî. Baş e kekê Emran erê bes Fransa helwesta wê fermî de tu xwe dibêjî li beramber li alîkî li bera li şerê dijî terorê dike û Tirkiye bi xwe jî dibêje em derbasbûna xwe ye bo Bakurê Sûriyê û heta bo Şengalê jî em ê şerê terorê bikin. Yanî herhal Fransa çawa dikare ciyawaziyê têxe navêna şerê terorê navêna bêjin ku Kurd li dijî terorê ne? Wela yanî bi rastî C'est très compliqué ji qewla yani Fransî dibêjin gelekî wilo miaqed em ê bêjin Tevlî hev ji ber ku Fransî ji vî alî jî di yanî nerîna wan gelekî zelal e. Fransî weke Ewropiya yanî ez war rûniştim berî sê roja parlementiyê wan gotin em nekarin gelekî kaxetên xurt di destê Erdogan de ne ji ber ku dibêje ez şerê terorîstê dikim ez şerê PKK'ê dikim. Wexta ku dibê şerê PKK'ê dikim li vir yasaya Ewropî jî Li pişta Erdogan disekine di vir de ji ber ku yanî pkk di nerîna wan jî de irhabî ye. Wexta Frensa nekaribe Erdogan bisekinîne li hember sînorê Sûrî ku derbasî Efrînê dibe ya derbasî cîna din dibe, bi rastî nerîna wî na ji aliyê me yanî miletê me nî Kurd wan ta derxwe kir felsefa pkk rahiştêne derbasî Sûrî kirin. Me eno PYD weke partî yanî PYD a gilindirê Sûrî Ew bi xwe weke nerîna yasayî ya agê teamulê pêr dike Amerîka wala Frensa lê dinerin ku partîkî Sûrî ye di 2003 çêbûye. Ewana li vî alî dinerin ji ber lo pêr dûsîn. Lê wexta Erdogan tê û dibêje vayî suretê Abdallah Ocalan, vayî felsefa wî na, vayî çi çi civata çê dibe suretê Abdallah Ocalan li ser wana ye. Wê çaxê Ewropa jî qels dibe û zimanê wê nakin dibe li hember Erdogan. Erdogan jî ji aliyê dijî di wexta derbasî Şengalê bibe Em berê zanin Erdogan yanî berî 20 sala jî bêtir jî belkî îtîfaqî danîbû bi PKK'ê re PKK derkevî ji Tirkiyê here Qendîlê yanî ev îtîfaqî heyî di nav wan de û derketin. Îro ro nerîn hat guhertin Erdogan îtîfaqin berî sê sala gelkî yanî em dikarin bêjin sirrî bûn jî bêdengî çêkir wexta reîsê muxaberatê ê Emrîkî Çû cem Erdogan ew qane kir berî şerê Reqa bû bi du meha bû ew qane kir gi bisekin ana gi tişkî neke ji ber ku dixwestin yanî armanca Amerîka a pêşî gi DAIŞ rajê û bilfiil jî rajtê di riya hêzên Kurdî rê yanî hêzên ê Qesedê ana gi çêbûne Ereb û Kurd pevrene. Frensa ji vî alî di rola wêna gelkî zeîf e ji ber ku Erdogan rajtî kaxeta terorîstê û timî li wecê wan dixe. Kaxeta di dua Erdogan çi ye? Sê milyon li penaber li cem Erdogan in, Erdogan hişkere dibêje û îtîfaqî bi bi Ewropiyar danî jî ji bo ku derbasî Yunanê nebin û Ewropa bi rastî gelekî ji penabera ditirsin, ez karim wilo jî bêjim, ji ber ku ew penaber yanî demografî û gelek tişt li Ewropa hatin guhertin. Ji em gelekî nakim van warê penaberiyê. Rast ev yanî xal xala te zelal bû tu dixwazî bêjî ku Tirkiye gelek pel hene di nav wan de eva bikaranîna penaberan li beramber Ewropiyan jî. Kekê Beyar anha li ser asta Iraqê yanî her çendî wek te axaftina xwe de gotî Tirkiye şêwazê Tirkiye di danûstandina bi Kurdan re bi vî awayî ye ji berê ve. Lê îro tiştek li rastiyek li ser erdê heye. Ew jî şervanên PKK li Şengalê hene. Serokwezîrê Iraqê her wek ku me di pêşgotinê de gotî soz daye û ji Tirkiyê re piştrast kiriye ku ew ê wan li wê derê nehêle. Baş e û em zanin Serokwezîrê Herêma Kurdistana Iraqê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî jî ev yek bi tundî rexne kir hebûna PKK li wê derê. Yanî Iraq bi giştî û Herêma Kurdistanê dikare çawa xwe biparêze ji derbasbûna Tirkiyê bo navçeyên wan? Bes min got me rastî nuqtekê berî pisyara cewaba de derxe û zîh ke me ve rastî bi rastî mentiqê Recep Tayyip Erdoganî mentiqê dewleta Tirkî bi xwe bi xwe jî hinde eleqedar nîne terorîzmê ve PKK ve bi rastî bi rastî. Ev nerîna te ye kekê Beyar. Ew tiştekî dî dibêjin. Tirkiye tiştekî dî dibêjin. Tirkiye dibêje em li wê derê ne ji bo şerê terorê. Vayê cîhan jî xuya ye ku hinekî baweriya cîhanê jî wergirtiye. Û bes deqekê, wextê çûye nav Qibris çi pkk li nav Qibris nebû. Hîç hîç terorîst nav Qibris nebûn wextê Qibris girtî. Wextê referandûm çêbûyî te bi xwe gotî helwîstê hikmeta herêmê. Berêz Kak Nêçîrvan Barzanî berê referandûmê û piştî referandûmê jî gelek gelek muariza hebûna PKK dê bes wextê da referandûm çêbit wezîrê navxwe Tirkiya Taniş Recep Tayyip Erdoganî li mîtîngekê 3000 kes hazir li Enqere gotî yanî ew ê niha behsê referandûmê dikin ewan û ew ê digel wan hemiya jî em bixîne telîs ciwalekî da yanî ev têrme bi kar îna û em pavêjine nav tenîrê da. Mişkîla Recep Tayyip Erdogan rastî jî ew ew niha mafyatiyê û belteciyetiyê wekî dibêjin. Baş e kekê Beyar ev xala te zelal bû anha yanî wexta tu wiha dibêjî divê awayek hebe ji bo ku tu rê li pêş Tirkiyê bigirî derbas nebî. Pirsa min ew bû çi şêweyê yanî bi çi awayî dê Iraq bigiştî û Herêma Kurdistana Iraqê dê rê li pêş Tirkiyê bigire ji bo derbasbûna wan navçeyan? Rê li pêş Tirkî nayête girtin çînku Tirkiya Mûsil divêt û Heleb divêtin. Her şêwazekê hebe divê digehte van her du dewleta. Tirk dibêjin fikra stratejî, fikra qewmiya Tirkî, emna qewmiya Tirkî dibêjin Mûsil û Heleb ka çawa sêhit mirova giring in bo însanî bijîtin. Ev her du bacere jî giring in bo Tirka ku tîcareta Tirkiya, siyaseta Tirka, tesîra Tirka pê net nav Rojhelata Navîn da. Rastî jî ji ber hindê korîdorek Sinî yê hewl dan pirêka ewlî hewlan hewl dan pirêka Şingarê çêken her jî kê behs ken ava ku Şingar Telafer Mûsil ku korîdoreke Kurd tê de nebin bes Sune tê de bin û dîsa evan her jî Idlib Heleb yanî Efrîn Idlib Heleb heman ew e wan Kurd nevin barî bi Kurdan korîdorê Siniyê çêdike Tirkiya pirêka Daiş hes dikir çêket Daiş Yanî diyar bû wan bi xwe jî gotî, qunsulê wan got, ew wan got, networka wan çenda ew ê dî bû. Qunsulê wan yanî li Mûsilê bi xwe ew tişte diyar diyar kire ve. Hedefa Recep Tayyip Erdoganî terorîzm û nizam çi belku mixabin ez dibêjim bes PKK biza bi zanîn yan bê zanîn xizmeteke geleka mezin dike ya deta Recep Tayyip Erdoganî belku wekû Trojan Horse yê lê hatî, Hîsan Tirwan yê lê hatî ceyşê Tirkî. Belê, belê ev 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 xal zelal bû. Ez ê biçim navbirekê piştî navbirê ez ê bêm cem Kekê Emran ji bo berdewamiya axiftina xwe. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê em derbasbûna Tirkiyê bo Iraq û Sûriyê şîrove dikin ji aliyê civaka navnetewî ve çawa şîrove tê kirin, çawa cîhan lê temaşe dike. Kekê Emran di vê derbarê de yanî hinek rexne li Kurdan jî dibin yanî dibêjin rast e Tirkiyê wek Kekê Beyar gotî bihane jê re navên ku derbas be û ku wan kiryarên xwe yan jî planên xwe pêk bîne. Lê tiştek li aliyê Tirkiyê heye ew jî dibêje em şerê terorê dikin yanî bi cîhanê tev re dibêjin em şerê terorê dikin. Ji aliyê Kurdî ve ez bibêjim tu wekû Kurdekî Sûriyê ji aliyê Kurdên Sûriyê ve çi pêwîst e bibûa yan jî niha çi pêwîst e bibe ji bo ku rê li Tirkiyê bigire ji ber Tirkiyê êriş kiribû yan jî gef dabûn ku derbasî Kobanê be, derbasî Serê Kaniyê be, derbasî Girê Spî be wan navçeyan hemî kontrol bike. Berê bi em ê yanî girîngek heye divê em berê giş zanin Kurd jî yanî her çar dewlet jî çi Iraq çi Sûrî çi Tirkî çi Îran kar dikin dijî Kurda helbet yek in di vî alî de û çi nerînek me hebe ji bo xatirê em bigin serfereziya xwe û ser û yanî em bigin dewletekê Kurdistana xwe em çêkin helbet wê wê li me teng bikin wê şerê me bikin weke tiştê çêbû bi piştî referandonê yanî. Lê ez ê vegerim ji bo pirsa te Helbet Kurdê Sûrî karin gelek tişta bikin. Mala Kurda li hundirê Sûrî gelekî perçe bûye. Yanî îro ro wexta gi Efrînê ket û ket destê Tirka de gerek biratî bêtir çêbiba. PYD îro çûye Fêsel Yûsif girt yanî û avaya zilamkî mezin e di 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 yanî di Konseya a Kurdî de, Meclis Wetenî a Kurdî de. Wexta gi mirov bixwaze helekê deyîne du helê me hene. Emerîkan û Ropî heşkere ji me re dibêjin. Dibê divê hûn karekî yanî bikin ji bo Kurda lê di hundirê bajarê xwe de. Yanî Kurdê Tirkî bi hikûmeta Tirkî re, Kurdê Sûrî bi hikûmeta Şamê re, ê Iraqê bi Bexdê re û ê Îranê bi Tehranê re. Ana ana wilo ji me tê xwestin ki em karibin mavê Kurda li hundirê bajarê xwe dûra ke piştî çend salkî din ki mero bifikire, mero tişkî dî bike. Ana wilo ji me dixwazin. Kurdê menî Sûrî şaştîk pir mezin kirine ki PYD girê dane bi suretê Abdullah Ocalan û bi pirsa PKK'ê. Ana em Kurd em nabêjin pkk irhabî ye. Ke Kurd em dibêjin. Û ez ser televîzyona we jî dibêjim. Lê weke Ewropî, weke Emerîka, Emerîka do pêr eşkere bû ku pkk îrhabî ye û gelek kesên sîvîlê Tirk hatin kuştin ser destê wan. Yanî Emerîka bi xwe wilo gotiye. Û xerbî Frensî giş dibêjin yanî Elman kî bi dibêjin wilo heta suretê Apo qedexe ye ana li yanî li hundirê Elmanya. Ev tiştê Kurda bikin gerek du tişt hene gerek em bikin û weya gerek ana em bikin berî sibê yanî îro berî sibê. Yek jê îdeolojiya pkk divê em ji qamûsa xwe giştî rajênê bi heys û sûret û û ev kerê karê ku dibe welew îmana te bi wan tê jî sûret masûret divê bê raştin û divê tu xuya bike weke partîkî kurdî hundirê Sûrî. PYD wilo jê tê xwestin Ewropî wilo ji wan dixwazin. Ana karê kirin Emrîkana ku belkî bi zorê jî bûye ev partîk nih çêkirine ev partiya El Musteqbel a Sûriya Pêşerojê erê. Wala eva çêkirine ev partiya hanikê bi dextek Emrîkî çêbûye lê evaya Emrîka soz dayî Tirka gi bê guhertin heger dîsa tevgera a PYD'ê bimîn wek berê û ranejin van pela ev pelê gi Tirkî girtî û li nav çavê Emrîkana û Ewropiya dixe ser terorîsta pkk em ê bêjin di orta du qose yanî Heger ev pil neyê raştin wê Tirkî wê derbasî Amûdê û Qamişlo bibe heta Hesekê jî. Lê ana Amerîkana û Frensiya gişa soz daye gi bê guhertin ji ber lo ev partî nê çêkirine gi bige belkî nerîna a milet bixeyrînin û nerîda a siyasî li hemdir bixeyrînin. A didwa ji ber Başe, başe ez bawerim kekê Emran li yanî wek wê berpirsên Frensî berî demekê kombûnek bi rêveberiya bi berpirsên rêveberiya xweser yan wênerên wan re li Fransa çêkiribû li Parîsê. Gelo Fransa daxwa ji wan ji rêveberiya xweser ev daxwaz kiribû ku xwe dûrî PKK'ê xin? Pêşî Fransa ne bi warê siyasî bi war rûniştî ha. Fransa rûniştî bi leşker in ê gi dihatin yanî dora Qesed, qewetê ê demokratî ê Sûrî bi war rûniştî weke leşkerî ha. Divê ev em xweşik nas bikin. Bi war rûneniştî weke qewetek siyasî. Lê Frensî timî ji war dibêjin û berî ana jî gotine û ana jî war gotine û wê timî jî bêjin yanî Frensî ji me re jî bê ji war jî Divê em vê nerînê ser xwe rajênê. Ji ber ku pkk pkk şaştîk pir mezin kiriye gi heta ana ev kar nekiriye gi vê ev terorîstê ser xwe rajê. Gerek pkk kar bikir hundirê Tirkiyê gi eva terorîstê ser xwe rajê bi çi nerînê ba vê rajê ser xwe a di dua divê Ev ev xal zelal bû. Ev xal zelal bû kekê Emran. Kekê Beyar yanî kekê Emran xalekî. Kerem ke bi kurdî. PYD nêzîkî kurdê me gişa bibe, ev a di duayê divê nêzîkî kurda bibe û bihewilîne ge yanî weke sîstemekî kurdî nehşêke ge ev ê ge dûr çûne Ev mijareke din e kekê Emran. Heta ge Ewropî karibin wan dû bistînin. Baş e kekê Beyar yanî anha kekê Emran behsa helwesta Amerîka di vê derbarê kir. Te di axaftina xwe de behsa wê yekê kir ku Ku şêweyê Tirkiyê wiha ye û dijminatiya Kurdan dike. Çend rojan berê Wezîrê Berevaniya Amerîka James Mattis bi awakî aşkere got, pkk rêxistineke terorîst e û divê ji Şengalê derbiçe û em xemên Tirkiyê didin ber çavan. Erê eger ev bihane ye ji bo Tirkiyê çima wiha cîhan pê razî bûye? Yanî bi rastî Kurd tiştek e û pkk tiştek e. 30 milyon Kurd ê li nav Tirkiya, bila 20 milyon Kurd bin wekî dibêjin nav Tirkiya. Dihî jî perlemanê Tirkiya zimanê Kurdî û navê Kurdî careka dî qanûn derêxist ku bine sebeb parçe bi dewletê. Bi rastî ez nizanim çi mentiq e. Yanî Tirka wekî min gotî xwe ne vêrê jî pkk bûn Mesûd Barzanî kesekî çendê nêzîk bû peywendiyê Herêma Kurdistanê çend nêzîkî Tirka bûn, çi lê kir nike nike teamula serokê eşîretekê jî gel hikmeta herêmê nayête kirin ji qîbelê Tirkiya ve. Rastî ew hemî nehametî û musîbetê hatine ser herêmê jî ne sebeb Şîe Îran tenê bûn, pitir pitir yê Tirkiya bûn. Rastî ez sed sedê Min rêza hebû mêvanê te bes ez ger wî mentiqî nîm ku em tebrîra bînin. Recep yanî 7-8 milyon deng PKK li nav Tirkiya înan. Behane çawa em bû bibînîn? Kekê Beyar ev xal yanî ez bawerim te dubare jî kir. Ez dixwazim yanî îro çima Amerîka li gel Tirkiye di vê derbarê de? Amerîka me rastî bi rastî çinku Recep Tayyip Erdogan wextekê gelek yanî wekî dibêjin Ereb bêjin siyaset hafet li hawiye. Hemî berjewendiyêt emnî yêt Ewropa û yêt Emrîka ê xisnet metirsiyeka gelek geleka mezin de. Ewropa, Emrîka ji sala 1945 ê were yê îstîsmarê investmentê emnî, iqtîsadî, îdeolojî Tirkiya de dikin ku Tirkiya bibte sedek, bibte dîwarek ku Rûsya negehte Rojhilata Navîn. Êdî ew mentiqe Recep Tayyip Erdoganî têk da ve. Ji dirustbûna dewleta Osmanî. Heta dewleta nû ya Tirkiya nike heta ev rojê hîç wextekî Rûsya hinda miseytir nebûye Rojhilata Navîn hîç wextekî Rûsya hind Tirkiya wekî dibêjin hind nifûzekî bi quwet Tirkiya nebûye ve û bi rastî jî Tirkiya alternatîf nîne alternatîfa Tirkiya bo Xerbî bo Emrîka di menteqê de Îran e ew jî Emrîka neşêt peywendiyê xwe wekî dibêjin elenî digel Îranê aşkera tekete ve. Optionê Emrîka gelek gelek zehmet in. Du miş sê mişkîle Emrîkayê tê. Rastî Baş e kekê Beyar, eger li bo welatekî wek Emrîka bijarên wan zehmet bin, çawa ji bo Kurdan ev bijar zehmet in? Yanî îro li Herêma Kurdistana Iraqê şervanên pkk li wir hene, li dewrûberê wan hene. Îro ewana çawa dikarin vê yekê xwe jê biparêzin û nebe egera şerekî renge di navbêna Kurdên Herêma Kurdistana Iraqê û navbêna şervanê PKK'ê de? Ev yek hinek metirsî tune derkeve holê? Ez hîç kesekî neşêm dîfa'ê ji hîç aydolojî, hîç hizba kurdî bikeme ve pkk, partî, yekêtî, nizam kî va hemiya bi rastî bi rastî Min bi xwe qenaet e tam hay xeletî hindê mezin kirin der heqê miletê Kurd de. Em êxistîne di metirsiyê gelek gelek mezin de belku em ê êxistîne nike ber cînosaydeka gelek geleka mezin de wekî cînosayda Ermena. Bes ez dê careka dî bêjme ve wext Kerkûk tankêt Abrahams û bi misaeda îstîxbara jî û misaeda fenî ya Emrîka ji Kurda hate standin berî çar pênc heyveka. Pkk li wêrê nebûn Kerkûk ji Kurda hate standin. Zumar ev e bacereke li vêrê ku şû xwe wextê Kekê Beyar ez bibûre ez pirsekê dikim ez dixwazim pirs destnîşankirî be ez naxwazim babet bi gelekî berfireh bibe. Îro li Herêma Kurdistanê metirsî heye ku pkk red bike ku ez dernakevim û ewana jî bêje bi derkevin û şerekî di nav vêna Kurdan bi xwe bi xwe de çêbe. Pirsa min ev e eger tu bi kurtî bersiva min bidî. Şert navbeyna Kurda û Kurda de naçêbitin ji min bistîne çînku kesek şerî bi wan bo hizba naketin êdî. Ez bawer nekem careka dî Kurd Kurdekî bikujitin bo hizba bo her aydolojiya hebit. Du bes min divêt ez bêjme te ku metirsiya gelek geleka mezin ser herêma Kurdistanê tinê di va rojê di va du hefteyê çûyî de Leşkerê Tirk 15 sedê cografya bajarê Dihukê ya dagîr kirî. 15 sedê û hîn dizanin jî cihê Tirk Cinetê de qet naderkevne ve. Baş e kekê Beyar ev xala te zelal bû ez di pirsa xwe dawî ji kekê Emran bikim. Kekê Emran yanî anha ev tevgera ku Frensa dike di derbarê hewlên Tirkiyê di bo derbasbûna Şengalê û renge hîn Bakurê Sûriyê herêmên din jî gelo ev berfirehtir dibe renge berfirehtir bibe ku cîhanê tev de belav be bibe nerîneke yekgirtî li beramber Tirkiyê eger tu bi kurtî bersivan bidî? Na berfireh nabe ji ber ku heta Brîtanya jî piştê pişta Tirkî digire berjewendiyên pir mezin hene di vir de. Wek min got yanî berjewendiyê wan ji aliyê bi rastî gelekî fireh ye. Berjewendiyê Ewropayê ji aliyê Qurm de, ji aliyê Rûsya û şerê wêna li Ukrayna de, ji aliyê Tirkî û şerê wêna li Qubris re û şerê ana wê nih çêbibe ew şerê Gazê yek di Behra Spî de yî jî û ji alîkî pir mezin Ewropa 93 milyon penaber li cem Tirkî ne û ew girtina ana. Ev kar ev karê ku dibe bi rastî karekî dîsa ez ê bêjim karekî em wilo dikin ke Kurd yanî em karin karkî bikin bêtir ji wilo xurtir û bêtir em karibin berjewendiyê Kurda jî bi cî bînin. Îro rok em dibînin ke Amerîka naxwaze weke dewletek Tirkî jesê xwe berde, weke Îsraîl naxwaze wan jesê xwe berde, weke Ewropa, Ferensa naxwaze wan jesê xwe berde û zelalî dibêjin jî. Çima em ê Kurd em ê derkevin û em ê bibin îro qurbana vî karê ev ê em dikin. Gerek pkk bişixule ser karê vî navê turîst ser xwe rajê ji wilo karibe dawa mavê Kurda bike bêtir. Wexta PYD vî karî ser xwe rajê vî navî Ev ya ne eyb e û ne şermek e ji me re. Ev ya tu wilo miletê xwe diparêse ji weke weke hovin gi bên ser me ji van ev leşkerê evê evê gi tên ana nav me û ji alîkî dî jî ji ev mekîna a a leşkerê a tirkî. Em berê zanin cêşa tirkî gelkî xurti di NATO de ye û em dibînîn jî bê çilo bi hovîtî derbasî bajarê me dibin Belê ev xal zelal bû kekê Emran. Bibûre em dihin dawiya dema bernama xwe. Em spasiya we dikin ji bo beşdarbûna bi me re parêzer Emran Mensûr ku tu ji Frensa bi me re bûyî bi rêya Skype û Beyar Doskî mamosteyê zanîngehê tu ji Herêma Kurdistana Iraqê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya vê bernameyê ta cara bê ez Salih Demîcer xatireyê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.